Sibaha bi xêr ve guhdar û temaşevanên Radyoya Wîyerê FM xeleka xwe ya gulava sibehê li gel we berdewam dikin. Guhdarî me dikin dirya pêla FM 103.5 her wiha temaşeyê me dikin dirya rûpela me re Bûyer Erebî. Beşê xwe yê hevpeyvînî ji bona îro mê dest pê bikin mijara me. Di dema dawiyê de li bajarê Qamişloyê çalakiyên çandî bi navê Beyt el Qesîd an ku Şevrist li Qel'a Kafê têne lidarxistin. Ji bona bêhtir em agahiyan derbarê van çalakiyan de nas bikin, mêvanê me li stûdyoyê birêz helbestvan Taha Xelîl bi xêr hatî roj baş. Roj baş ser çawa. Belê em dest bi pirsên xwe bikin. Destpêkê çawa hizra lidarxistina mîna van şevbuhêran li cem we afirî? Her wiha çima taybet we Qel'a Kafê bo lidarxistina van çalakiyan hilbijartiye? Baş ji demek dirêj e yanî ez wek şexs dûrî hinek va çalakiyên wêjeyî û şeva şevên helbestê yan jî şevên ku çêdibin bi giştî. Ji ber bi rastî nediketin serê min de. Yani min dît astek wana ew asta ku mero xwe pêr biwestîne, mero wextê xwe ji bo yê naveqetîne. Mixabin tune bû. Dema li dibala min de ku rok ji kê ji roja tiştek li Qamişlê hebe ku mero karibe bi rastî wek dê alternatîf kê yan jî bedîl kê jê re peyda bike. Dema ku biraderê me Nîroda Îsa ev qel'a yanî jî kela kafê ava kir, min bihîst ku mesela ne tenê mesela vexwarina çayê û qehweyê û ew alavên dî got hinek yanî alîk wê rewşenbîrî heye, alîk wê nayê pirtûka heye wek pirtûkxanak mezin e. Min lê neriya fikre hat bîra min ku miro heftane carekê çalakîkî tê çêke. Yanî bi erebî berê jêr digotin salon edebî. Ev salon edebî kevn bû yanî hîn salê çilî 45 50 de li Misirê hebû, li Beyrûtê, li Libnanê hebû. Li gelek welatên Ereba hebû, li Şamê hebû. Min ev nerîna xwe jêr got, mam got mamoste were em tiştek lo bikin. Yanî em di heftiyê di carkê yên nivîskarkî yan jî çalakvankî wêjeyî yan jî di aliyê huner de yan jî di aliyê şêwekariyê de yanî di aliyê afirandinê de em bikin mêvan û em behs bikin hinek nîqaş pêr bikin ne tenê ew kesê ku Tên niha meselen carna jê roja helbesta Kurdî çêdibe 180 za 185 nivîskar û helbestvan tên. Sibê heta êvarî ew feqîr kêdî rûniştên li ser kursîya wan ma ji war helbesta dixwînin dirin malê. Em got em vêna bişkînin. Ev fikra ev bû. Baş e, li gorî tê zanîn ji xwe te jî anî ser ziman ku Beyt el Qesîd Şevrist kopyek ji çalakîna ku li bajarên Ereb dihatin lidarxistin, çima we navek li gorî çêje an ku nikeya deverê ne hilbijart? Yanî wek çi mesela ka fikrakê ji min bêje. Nizam heger fikir ji cem wê gerek hûn. Yanî me navê bi Kurdî kir Şevrist, bi Erebî Beyt el Qesîd, yanî yanî Beyt el Qesîd ne manayê mala helbestê ye. Beyt el Qesîd yanî wek dibêje fikre yanî nîvişkê tişt tişta yanî. Şevrist jî hem şev û hem tê ristandin yanî tê ji bo helbestê ye ji bo tiştê ku merov diafirîne merov dinivîsîne. Hege navek dî xweştir hebe ka ji min bêje ez ê lê bikim yanî ba min ti muşkile tune. Belê. Baş e birêz Taha heger tu behsa rêvebirina her rûniştinekê bikî yan hin re şevbuhêrekê ji me re bike bi çi awayî ye sîstema ku jê re tê danîn çawa ye? Yanî pêşî em yanî em li kesa digerin ew kesên ku yanî ez li gor nerînê xwe ez bînim hêvîk li ba wana heye hêvîk me dua de heye ku ev kesên hanê çi dwarê helbestê de be çîrokê de be di muzîkê de be ku em vî kesî bînin yan vê kesa hanê bînin û em bi wan rûnên hinkî biaxivin hinkî nîqaş bikin wek diyalogkê jî em em dikin dûr berhemê xwe dixwîne. Em berî wê birokê em du roja carna em wek kertkê çêdikin yanî ji bo em xelkê pê pêşwazî bikin yan jî em wana dawet bikin. Di ser medya civakî de tê belakirin di Facebook û Twitter ev tişt niştê wilo. Kesên ku tên ez bawer dikim ne mecbûr in bên ji ber xwe tên evna baş e. Yanî ji bo wilo jî carna hege pênc bin yan jî sed bil ba me her cê qîmetê û cê hirmetê ji ber ew kesên hanê ne kesî ji wer gotî divê hûn bên ew ji qîm û riza xwe hatine û guhdar dikin. Em hinkî nîqaş dikin bi kesê ku berhemê xwe dixwîne hinkî jî ez bi xwe nîqaş dikim bare carna wek naxwazim bêjim rexne dikim lê şirove dikin pirsna dikim ev çima wilo ye çima ne wilo ye çi qizda te ye yanî tiştên wilo di nav re ribik saetê jî em didin kesên hazir ew jî karin nerînên xwe bînin ziman pirsê xwe bikin û bi dawî dibişev. Baş e, mebest û armanca we ji lidarxistina mîna van çalakiyan çi ye? Heta niha di serê min de ye ku em tiştik tiştik dî pêşkêş bikin ji xeyrî ku 185 kes yan 193 helbestê bi hev dûr dixwînin. Belê. Baş e, pîvanên ku li gorî wê hûn mêvanan hildibijêrin, meayîrê ku li gorî wê hûn wî mêvanê ku îro bê şevbuhêrekê li dar bixîne, hûn çawa wî hildibijêrin? Yanî yek jê ew pîvanên ku yanî li dinyayê tevî pîvan niha em tiya min pîvana nayê. Pîvan ji tişt girtin heye bi rastî. Nexasim ji mesela huner û afirandinê re heke te pîvan jêr danîn mana tu te sînor sînor kir. Lê ez berhemê wana dinerim hege yan hek mesela di aliyê resim de yanî ku girêdayî çav biz dinerim hege girêdayî muzîkê biz guhdar dikim hege ê gotinê bijî ez dixwînim û lê dinerim li gor li gor nerînên me belkî carna şaş min jî belkî carna ez wek dibêjim bêhêvî dibim ji kesnî ku mesela me anîn yanî min dît bi rengkî dî xwendin lê bi giştî pîvan ev in yanî ku ez dihisim Ev kesên hanê tiştik nû li ba wana heye yan tişkî nû wê li ba wa hebe. Yanî ne illeh ku niha tiştekî nû û xweşik derxistî mumkin e yanî hêvîk li cem va insana heye hêvîk di wa de heye ku karibin pêşerojê de tişkî xweşik pêşkêş bikin. Hûn tevlîbûn û pêşdarbûnê an ku iqbala şev van şevbuhêran çawa dibînin? Heta niha baş e. Kesên hene tim tên. Yanî wek bêje rûn hene ez wana tim li wir dibînim. Rûn jî hene nû ne. Li gor şert û mercên ku niha ka em tê de dijîn di meselê korona de, di meselê zehmetiyê jiyanê hebûna va kesa hatina wana heta niha gelekî baş e. Yanî Carna sed kes tê, carna 40 ê, carna 25 in yanî baş e. Projeyên we gelo hene ku hûn mêvanan ji dervî Rojava bînin, eger em bibêjin nivîskarên Kurd bin yên li derve hûn wan bînin yan nivîskarên Ereb hebin, gelo hûn di vî alî de çi xebatê dikin? Niha ev na yek ji ew jî ji armancê me ye niha têkeliya em datînin lê bi rastî min tiştin xerîb û ecîb dîtin. Yanî kesên min xwest ez ji wana Şamê bînim, ji Beyrûdê bînim. Ê Şamê ji min gotin vîza ji me re lazim e. Min nizanîbû yanî ev tişt yanî. Niha em difikirin em di aliya di aliyê Zoom re di riya yanî di aliya internetê de belkî em mêvana pêk bînin. Nexasim gelek nivîskar, gelek hunermendên me ji derve ne li Ewropa ne yan çûne Başûrê Kurdistan yan jî li van welatê derdorê ne. Hema gotî erê yanî camêra negotine em beşdar nabin lê derfetê me bi rastî ya jî derfetê qel'a kafê hin dikin. Yanî mêvanek me ji Hisiça bû carikê heta ku me ew anî û bir me 25 telefon ji hev dûr û ji nizaşkêr vekirî heta me ev keç bi cî kir yan jî me vegerand talî feqîrê ser hesabê xwe çû hat yanî ev jî mişkilak mişkilak yani. Baş e, birêz Taha di vê pêşketina rewşa rewşenbîrî ya heyî de yan em karin bibêjin derfetên ku peyda bûne heger binavkirina rewşê wiha li Rojava rast be, hetanî çi radeyê çalakiyek wek Beyt el Qesid, Şevrist rolê çawa dilîze em bibêjin di vî alî de û çi cudabûna wê heye? Niha jiyan ti carî nasekine. Yanî rewş çi be Tiştên di wê rewşê de dibin milkî ne gotvana bîne ber hev tê mîna ecêb nayê yanî. Belê. Yanî hinek hene di şer de ne di moziyê xwe yê şer de ne û top û toz û panzer bi ser wa de ne belkî dayika wî tê bîra wî yan hevala wî tê bîra wî yan hevalê wê tê bîra wê na. Yanî mero nikare bêje ji ber ku ev şert û merc hene divê ev tiştê dî bisekine yanî. Wêje yan jî helbest yan jî muzîk û guhdarkirina wêna û û çalakiyên wilo bawer dikim perçak ji jiyanê ne yanî mero nikare wana bisekinîne ti carî tu nikare çûkin hene carna tu dixe qefesek çûçik dijî dîsa jî distrêne. Taha Xelîl spasiya pêşkêşî kê dike di serkeftina van çalakiyan de? Hûn spasiya xwe pêşkêşî kê dikin di serkeftina projeyên ku we li dar xistine yan şevristên ku li dar dixin? Tenê ew kesê ku tên hazir dibin spasiya xwe dikim. Belê. Di çarçoveya pirbûna yekîtiyên rewşenbîrî de Birêz Taha, nirxandina we ji karên wan re çi ye? Her wiha li ser asta qada rewşenbîrî çawa ye? Yekîtiya nivîskaran? Na, pirbûna yekîtiyên rewşenbîrî, nirxandina te destpêkê ji karên wan re çawa ye? Tu dibînî ser asta qada rewşenbîrî rola xwe lîstin yan çawa ye? Yanî ev ne belkî ne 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 berpirsiyariya min be ku ez bersiva ser kesna bidim ew karê xwe çêtir zanin lê bi giştî ez dixwazim tişkî bêjim ku hebûna gelek Yekîtiyên rewşenbîrî û nivîskarî wana ez dibêjim ne ne meselak tenduristî ne meselak sihî ye. Meselak ev li hemû welatê dinyayê yanî ê ku yek tenê bûn jî derma dema fermiyet ji ji efrandinê re çêdibe dikeve. Yanî her tişt ku te ferm fermîk fermîbûnik dayê dê te ew resmî kir mana wê na tê hesabê xwe tişt nabike. Yanî yekîtiyên ku çêdibin kom komcivînên rewşenbîra û ez ne ser yekê taybet dibêjim bi giştî yanî ez dibêjim her yek belkî xwe spartibe alîkî xwe spartibe tişkî dimîne di bin bandora wan de. Ez ji bo wilo ez nabînim gelek tiştekî pozîtîv ku rewşenbîr xwe giş bikin yek ji bo ku ew yekîtiya têkeve xidmeta terefkî. Baş e, em naverekê li cem kontrolê radiwestin, piştre hevpeyvîna xwe berdewam dikin. Careke din rêz û silav guhdar û bînerên bûyerê fêm. Em hevpeyvîna xwe berdewam dikin ji xwe hevpeyvîna me jî li gel helbestvan Taha Xelîl e ku ew jî çalakînên şevbuhêrî yan çalakînên çandî li bajarê Qamişloyê bi navê Beyt El Qesîd Şevrist li dar dixînin. Birêz Taha em û guhdaran bi hev re xweziya me yê ku tu ji nêz ve xwe bi me bide nasîn, sala ji dayikbûnê, xwendina te, pirtûkên te, çapên te yên bê çi ne? Ez li gundkî çêbûm gundê Xizna. Ez behsa gund dikim ez dijim li gund çêbûm yanî ji min re hebûna gundkî belkî ji salê giringtir be ji ber min wek zaroktî min ew gund bi tefasîlê wî heme min re hiştinê bixwe re. Tev. Yanî ji mirîşk û çîçik û çûk û pez û bizin û mîhê wî gundî bigir heta însanê wê, heta darê wê, heta zeviyên wê, heta şer û pevçûnên wan a, heta nakokiyên wan a yê xebî tev min re hiştinê dê û min bi xwe re mezin kirin ewna. Yani bi xwe re mezin kirin bi emr ew jî bi mir diman yani. Belê. Ev di sala 1963 de ez çêbûm. Xwendina xwe min li gund kir. Qismek jê nifşik jê jî min li bajar li gundê Til Marûf kir. Ew jî bandorek li min kir. Gundê Til Marûf na ji ber ku taybetmendîk wê nayî olî hebû. Belkî wê nahişt bêtir ku ez felsefa diyanetê de û fiqih de hinkî ser bisekinim û fikirim tê de. Piştî wê yanî ez hatim Qamişlê, piştî Qamişlê em çûm Şamê, min li Şamê ziman û edebiyata erebî xwend li zanîngeha Şamê piştî wê ez derketim ji derve min hinek ji jiyana xwe ji li Ewropa ji qedan. Di vê demê de tu piştî ku min derxistin kitêba min yekemîn ya helbestê min derxist 88 de bû. Bi navê bi erebî Qebla Fewat el Ehzan dûr Melik A'ma not û yan not û çar bû yan not û pênc bû dûr Eynema Zehebt bi erebî. Di navbera wan de me kitabek dî bi kurdî derxist helbest ew jî navêna şûna wê. Piştî wê Li Swîsre dema ku ez ji derve bûm, me romanek bi nivîsand û hat wergerandin Elmanî. Yanî ne min wergerand, me wek mextût li ba min bû. Pey ku ez bela bikim bi zimanê erebî ku min nivîsandibû, hat wergerandin zimanê Elmanî, bi Elmanî derket dûr e. Pirtûkek derket dîsa bi Elmanî ji hin nivîskarên dinyayê ez jî yek ji wa bûm. Piştî wê helbesta Helebçe çap bû, hat wergerandin çend zimana û çap bû. Bi zaravê Soranî kirin pirtûkek li Silêmaniyê bawer dikim derket, du çap jê derketin. Piştî wêna me dîsa dîwanek derxist Kuhl Resûla. Wala dibêjim ev bûn yanî. Çapên te yên bê tiştek heyî tu ha hazir dikin? Niha romanek min nivîsandiye. Niha şandî ji çapê re gerek li gor gotinên wana ku rast bibêjin gerek ji nav mehek dî derkevin. Baş e xewnên te yên pêşerojê bo şevristê çi ne? Xewnên min ku nesekine yanî carna jê hingî bêhêvîtî li ba me re çêdibe. Hingî hingî kesin hene ê ne karê wa dixwazin bikin karê xwe tu jî dibêjî dikaz dîsa rûnê min malê jê min ji vê meselê tune ye. Yanî ez hêvî min ku ew bêhêvîtiya ku berê berî şevrist ez ne diçûm ne ne çalakiyan ne şeva ne civîniyan ne ne yekîtiya ne ne rewşenbîran nizam çi min ji dinya xwe gişa qut kiribû ez çûm çolê min ji xwe re bexçak danî çend mirîşkê me hene hûn zanim çawa û xwe dîtkirin û kêf kiribû ware. Ez hêvîdar im ku dîsa ez venegerim wir yani. Ev xewnê me. Baş e, di şevrista sêşema derbasbûyî de we helbestek li ser Helepçayê xwend bi boneya derbasbûna 33 salan li ser komkujiya Helepçayê. Çîroka vê helbestê û Taha Xelîl di navbera her du Helepçeyan de çi ye? Êşa xwe çawa şîrove dike? Yani ev jî tiştek belkî girêdayî bi qederê, belkî girêdayî bi qedera me wek şexs yani wek insan. Sala ku me helbesta Helepçe nivîsand me ser Helepçe bajar nivîsand ser komkujiya Helepçe bû. Wê demê ez pêr yani xitaba min di helbestê ji bajarê Helepçe re wekû keçik min e. Yani ez jin bijim rûnê keça min ê biçûk rûnê metirs û yani bi va gotina ez pêr diaxivim. Piştî wêna keça min çêbû. Min navê wê jî kir Helepçe. Berî jî şeş sala yan heft sal bû sala hefta. Helepça min jî şehîd ket. Niha dema ku ez taban min yek bi navê wî jî çêkir. Yani min de Helepçe nivîsandine. Helepça bajêr û Helepça keça xwe. Ya bajêr niha ke ku ez bela dikim dema ez bela dikim yan jî hinek dixwînin dibêjin rehma Xwedê lê bên zan çi. Ji wê ku ez behsa keça xwe dikim. Bi rastî ez jî carna mesela şevê dî ji ber min zû nexwendî ev helbest. Şevê wê şeva hat dema ku min xwend ez digiham cînam tehmûl nedikir. Yani min digot çawa min zanî bû wilo bibe. Yani tiştê ku bi serê keça min hat eyn bi bajar hat. Yani eva hanê hişt ku belkî di aliyê hundirê xwe de, di aliyê rihê xwe de, di aliyê dilê xwe de ez bişkim. Û mixabin yanî keça me ez şikenandim. Bajar jî ez şikenandim. Sed rehme bo giyanî wê. Gelek spas ve di dawiyê te bo te. Kêfxweş bûm vê hevpeyvînê. Gotinek dawî ji te bibihîzim. Dixwazim çi bibêjin? Ez spasiya we dikim gelek spas ji we re ji karê we re. Hêvîdar im ku hûn wek kesên ku kar dikin. Kêfa min tê ku ez dibînim nifşkî me heye. Gihayê mistewa ku teknîkê pêk tîne dikarin dengê hevdû bikînin hev, dengê hinka dî bikînin hinka dî. Tim ji mer digotin Kurd ji tişkî re nabin. Dixwî Kurd ji her tiştî re dibin. Belê. Spas ji we re. Spas helbestvan Taha Xelîl. Mijara me jî çalakiyên ku li bajarê Qamişlo tên lidarxistin, çalakiyên bi navê Bêtil Qisî Çevrist. Li vir em xatirê xwe ji we dixwazin lê dûr neçin xeleka me berdewam e.